بله تماشاوانên hêja vê heftê jî em li Semsûrê li navçeya wê li kolîkênin me zûgotinok û tiştanokê xwe rahiştêne me xistin Tûrkiyê xwe ka em bi hevdûre bişopînin. Çan baş. Sağ ol, Allah razı olsun. Êvarî ezman dinexşîne û sibehê xwe vedişêre. Gelo ev çi ye? İyi var ya. Ezman dinexşîne dixemilîne ezman. Zûgotinokek min jê dikar bi sê derbas serhevdû bibêje. Pişk û mişk di kolê de min pişk xwar mişk ma tê de. Dikar sê cara bêje. Ben sana ne kana? Mişk tuşk de kola, mişk de kola. Ama öbürü pişk xar, pişk maddeler. Çawane? Başa. Qavet pişwere? Vırgayışta. Bilmece pırsim. Tiştanok. Dibêje êvarî ezman dixemiline û sibehê xwe vedişêre. Gelo ev çi ye? Valla nizoma. Ya ma teşki ver nadiyam nizomne. Ya per nizoma. Ateş de ver. Tamam, spas. Apo merhaba. Merhaba. Apo êvarî xwe vedişêre biborîne. Êvarî ezman dixemiline dineqşîne xweşik dike û sibehê xwe vedişêre çi ye? Anizoma. Kurmuncu ma wa hab nogriya. Ez tefhem dike. Tamam tafahum ki afham nokma. Tamam. Yani vay kolay ya çiye. Çok şükür. Yê mêr xwe dibêjin em nizanin. Çi? Zilam mêr dibên em nizanin. He, bana ne zan olabilir zeka meselesi. Her bir şey. Dibêje me jiyê me jina hîn jî hatî tirene. Evet. Dibêje pişk û mişk di kolê de min pişk xwar mişk ma tê de. Dikar sê cara bêje. Pişko mişko de kola. Tişko mişko de kola, tişko mişko de kola. Tiş. Mişkor? Pişk û mişk di kolê de. Pişko mişko de kola da. Min pişk xwar mişk ma tê de. Me pişkor mişk mal kola da. Pişk û mişk di kolê de. Pişko mişko de kola da. Min pişk xwar mişk ma tê de. Me mişkor? Me pişkor mişk mal kola da. Tamam, spas, saat hoş. Merhaba. Merhaba Serçava. Şahane. Baş spas dikim. Êvarî ezman dixemiline û sibehê xwe vedişêre. Çi ye? Ez ê varê zimên dixemilînim sibê vedişêrim. Êvarî ezman Herî. dixemiline dineqişîne û sibe dibe sibe xwe vedişêre. Ê varê ezman ev rûye rû Ro yektenê ye. Ama ê gozbêjin pir e. çiye tasîma? Jina kopya dikşîne ne? Ne. Ez nizama ki ê varê ezman Peki ez vê jî bêjim pişk û mişk di kolê de min pişk xwar mişk ma tê de. Sê cara serhevdû bêje. tişt û mişk di kulê da me tişt xar mişk ma kulê da. Tişt û mişk di kulê da tişt mixar mişk ma kulê da. Merhaba. Te a bereyim. Ez işte tiştek bêjim. Ez bawerim tê zanibe. Hey? Ezman dineqşîne, dixemilîne xweşik dike û sibehê xwe vedişêre. Gelo ev çi ye? Nizoma. Famnak. Êvarî derdikeve. Ezman dixemilîne, xweşik dike û sibehê xwe vedişêre. Nizoma. Çi? Oğlum. Tişt û bişk di kolê de me pişk xwar mişk ma tê de. Dikar sê cara bêje. Nizoma. An spas. Apo merhaba. Merhaba. Êvarî de ezman dixemilîne, dineqişîne û sibehê xwe vedişêre. Çi ye? Valla nizoma. Mu nizoma. Em radibin tu ne ye? Yo, onca Xwedê zanabe. Anca Xwedê zanibe.
Anca خود زانمه خودت زنه لبه ne öyle والله لا خوير عادي باشه hadi işte jire abi evari azman dinaqşine u sibhe xwe ve dişere çiye والله نزمه azman tu zanî çiye ne jor بلود أزمان yani azman asiman dibêjin azman dibêjin wek نزمه ولا jêr dibên çi عور عور evari evar tarî şef azman dinaqşine xoşik dike dixemilîn û sibehê tuneye لا أوين نزمه ولا Abi merhaba. Kaç tiştek bipirsim. Evari azman dixemiline û sibehê xwe ve dişêre çiye? بشاف نه شاف Şevê derdikeve. Bi şevê dinaqişîne dixemiline û sibehê xwe ve dişêre. Yani dernakeve. Çi veya? Pişk û mişk di kolê de min pişk xwar mişk matê de tikar sê cara bêje. نه Pişk û mişk پشک و مشک di kolê de دکوله دا min pişk xwar mişk matê de. پشک خار مشک ما کوله دا Erê. Sê cara bêj. بس جاره بس Pişk û mişk di kolê de. Vê carî jî ji bo name پشک و مشک دکوله دا min pişk xwar mişk matê de. پشک خار مشک ماته دا Başım teşanı. Sabe spas dikim. Sabe em ji Amedê tên. Em dibêjin êvarî ezman dixemiline û sibehê xwe ve dişêre. Çi ye? Ez dişki var abicim. Lemi lem da kefe kef da mer derket masi devda. He? Çıraya. Çira. Çıraya beri hena. Rast e. Berê çira hebûn. Beli. Vakta ampul tenne beri be. Ceriyan tune bûn. Başı. Ja tu ji bersivan bide mi ez hediyekî dedim. Dibe? Valla ne biram da. Dibêje êvarî ezman dixemiline dinaqişîne xweşik dike û sibehê tune ye. Em radibin tune ye. Hivne ne? Pişk û mişk di kolê de min pişk xwar mişk matê de sê cara serhevdû bêje. Carı duvarak pışku mişk Di kolê de dikole da. min pişk xwar mişk matê de. Fame me qasdana. Pişk û mişk Pışku mişk di kolê de dikole da. min pişk xwar Me pışkar mişk matê de. mişkate de. Ava xaçyam ez kan bejim. Apa merhaba. Hadi çavayı. لی ولا در بوست ام شرکت Derbastı be. Biçi havi derbastı be. ولا مخورة دقارنا Ya kurak. نا إيش نا كوري İşe ve çiye. إيش تاني İşte neyine. Edeka amji işe kişwara derxînim. Ha dibe. Em bejin êvarî dixemiline dinaqşîne ezman. Ha? مو الدواج نواج هلا بون متكيز كهم ايتين Çane. Başım. Şimdi başın. Spas. Amji başın. Ey spaskım. Êvarî ezman dixemiline û sibehê xwe ve dişêre çiye? Rüye. Êvarî. Êvarî tarî şevê derdikeve. Şeve oya. Hiva. Pişk û mişk di kolê de min pişk xwar mişk matê de. Sê cara bêje. Yalnız eve zamanı ve pırnızım be. Pişk Pişk. mişk Mişk. di kolê de Dikole de. min pişk xwar Mi piş naxor. mişk nexwar. Min pişk xwar mişk matê Mi de. pişkor. Miş naxor. Mişk matê de. Miş mote de. Ca bêje. Valla bir amada namo. Merhaba işte. ويرا Kefam müşteri. No, no. Xwast ez bêm bate. He? Min xwast ez bêm bate. لا شارك شرب He? Tere bikim. Tiştere bikim. Dezgür bikim. Tamam. Merhaba. مرحبا ها والله Çavay baş. باشم انا من gote varî ezman dixemiline û sibehê xwe ve dişêre. Çi ye? ازمان Êvarî ezman dixemiline بارون نه êvarî. ایواره Yani tarî. Êvarî tariyê de ezman dixemiline û sibehê xwe ve dişêre. خب بعد شراو هیو نه Pişk û mişk di kolê de min pişk xwar mişk matê de sê cara bêje. اوه نظام گلی زور Bêbeje pişk
eyvallah sağ be spas. Geldi Ömer. Çavayı. Başı, teşekkür başı. Eji başım mala tava. Murat Acaba. Deştere razı be. Hadi taraf çi de bakayım. Ma çi de gazi. Valla çi jwa dixwam tiştekî ji wan naxwazim esate me bajarê we warê we ciyê we. Hadi de sor bike, hadi de razı be. Abi. Êvarî ezman dixemilîne û sibehê xwe vedişêre çi ye? Az bunu kamila. Êvarî ezman dixemilîne xweşik dike dineqşîne tarî de. He. Sibehê xwe vedişêre. Avo vad şere avo Pişk û mişk di kolê de min pişk xwar mişk matê de sê cara bêje. miş Pişk û mişk di kolê de. miş kuleda miş kuleda miş kuleda ki serixin. Te gova estêm û tu nehate te mil we derê hişte. Bara bara ite. Te bê dîsa. Ley nona tar. Te bê. Nona tar over. Tamam. Ona da sertiyon. He? Vay sertiyon. Zmanê me çi ye? Sertiyon. Na ne sirtê min. Bale. Kaçta pirsim? Ha ha. He? Çe? Êvarî ezman dixemilîne dineqşîne xweşik dike û sibehê xwe vedişêre çi ye? Ne zamanı yapam nokum. Zmanê min fehm nake. No am zamanı xoz zone am hanifine am zamanı ben de zone. Em jî nehanifim, em jî nehanif. No zamanı vay man nogre. Hün hela partiya dinin. Belê, bernama me bi kêf, bi henek û bi coşekê mezin berdewam dike. Tûrikê me hîn tije ye ka em bi hevdû re bişopînin. Pişk û mişk di kolê de min pişk xwar mişk matê de sê cara bêje. Pişk û mişk مشك أو مشك pişk û mişk di kolê de min pişk xwar mişk matê de. بشك ومشك Di kolê de دكورتا min pişk xwar mişk matê de. مشك بنكار Êvarî xwe dixemilîne, êvarî ezman dixemilîne û sibehê xwe vedişêre. Çi ye vê ya? Apenas. Ya. No. Arba bara se baran dikkat bara kaçar bu. Tarî dişeve, wisa derdikeve gava gobaran maran tîne wisa xweşik dike ezman. Tamam ya hif terra. Dişte jî raz. Taji rozi var. Apo êvarî ezman dineqişîne, dixemilîne û sibehê xwe vedişêre. Çi ye? Azmon evori çırdıva. Ezman li ezman êvarî xwe dixemilîne dineqişîne derdikeve. Êvarî derdikeve û sibehê xwe vedişêre. Îja ez ê zûgotinok bêjim. Pişk û mişk di kolê de min pişk û mişk di kolê de min pişk xwar mişk matê de sê cara bêje. Az çudu be memeşk xor. Apo dibêje êvarî ezman dineqişîne û sibehê xwe vedişêre. Çi ye? Anladım. Apo te dikene xwe de. Valla valla. La valla. Tamam pişk û mişk di kolê de min pişk xwar mişk matê de sê cara bêje. Fam lokma. Hala teneke matê bes fehm nakim. Şawan. Gelek spas şavani. Ez jî başim spas dikim. Êvarî ezman dineqişîne û sibehê xwe vedişêre. Çi ye? Îja bisekine. Pişk û mişk di kolê de min pişk xwar mişk matê de sê cara bêje. Haneka be. Zamanı teşko mişk de de kuleda men pişkar mişk matada. Êvarî yani tarî şev derdikeve ezman dixemilîne xweşik dike û sibehê xwe vedişêre. Çi ye? Hırsız mı? Hırsız? Pişk û mişk di kolê de min pişk xwar mişk matê de. Bu bıyak var hani anladım ya. Merhaba işte. Merhaba. Ciyete xweş rol te dixîne. Ari. Te xwedayî verrokê. Valla. Êvarî ezman dixemilîne û sibehê xwe vedişêre. Çi ye vê ya? Azmon dixemilne? Sıve? Valla çi zorma çi. Êvarî tarî şevê de derdikeve. Pişk û mişk di kolê de min pişk xwar mişk matê de tu karî sê cara bêje. Yo avın kadar kabiliyetten ha. Abla skam tiştek bipirsim. Merhaba işte. Merhaba. Çavayı. Çok şükür. Abla êvarî ezman dixemilîne dineqişîne yani tarî de û bi şevê û sibehê xwe vedişêre. Çi ye? Valla ben aj nizama vaçiye. Aj nizama. Valla. Kurmancı var fırfam nakma zani. Şev tarî te nizane. Ha iyi. Derdikeve Ha. ezman dixemilîne xweşik dike û sibehê diradbe tune ye. Îja pişk û mişk di kolê de min pişk xwar mişk matê de sê cara tu karî bêje. Evet kabul. Çavayı. Sonra da Te paşê xwe dayê rokê. Çudak. Kêf hal? Bir xwar da roziye der boz diye.
خودش وشی راضی به يوم محمد ایواری ازمان دخملینه و سبه خو و دشیره چیه؟ اما پشکو مشک دکوله ده من پشکوار مشک ماته ده سه جارا بشه لا وش نوغم پشکو مشک بشكو مشك دکوله ده دكولا بشكو مش دكولا ده مثل مورده ده ری ازمان دخملینه و سبه خو و دشیره چیه؟ مفهوم نکر کی ایواری شوه داری دردکه ازمان دخملینه خوشک دکه و سبه خو و دشیره وان داده به چیه؟ والله نه زمان منطقه مو قصدي هیبا نه روح يفور درد كفيب کب سکنه پشکو مشک دکوله ده من پشکوار مشک ماته ده işte afam no kama be Taşkı mışk دکوله ده dokule da من پشکوار مشک ماته ده anne komem be sejora sarab wala ne komem از هم جابلر و از هدیاتش بدم وی بسکنه و جامعه داخل تبيش ولا از هدیاتش بدم پشکو مشک دکوله ده من پشکوار مشک ماته ده Çorda pışk, مشک mışk, دکوله ده dukule, دکوله ده dukule de. من پشکوار مشک ماته ده عفوا تشاوي Herhalde çok şükür. ایواری داری دردکه ازمان دخملینه خوشک دکه و بسبه وان داده به چی ویا؟ Şive yani rında İvari çı derdik eve, İvari österk derdik eve. her bir işte. He. Ondan sonra evet. İcaz çiçek dinleyicim. Ha, be. Pişku mışk dükole de. He. Min pişkuar mışk madde de. Se cara beje. Jorda be. Mefam. Pişk. Mışk. Pişku mışk He. dükole de. He. Min pişkuar mışk madde de. Mışk. Kule de. Min pişkuar mışk Mışkor. Mışkor ede. Mışk morte de. Mışk. Mışkor. Mışk morte de. Her bir şey ister. Saat hoş. Kerem ke. Spas. Azman sterken. Her bir şey ister. Saat hoş. Kerem ke. Sterken. Her bir şey ister. Vallahi jineme. Cihatine ya. Kerem ke. هستير كان ها Her bir şey. İsterken. Kerem ke. اشترك Her bir şey. Kerem ke. Firoz ben. اشترك Her bir şey. بس ساعه سپاس قلت انا بابا شو هديه نه Gen az xwazim hediye kip dedim. Az xwazim bidim te. Tamam, serçava. اشترك استرك Eldes Her bir şey. Kerem ke. Firoz ben. استيرك انا İsterke. Her bir şey. Firoz ben. Esterik o esterik ha. İsterke. Firoz ben. Spas. Allah razı olsun. Hiv başka. افترا توليد استيرك وقت توتنا Tamam sterk. Her bir şey işleri de peder xiste. ها وقت كات Kerem ke. Hediye de pirsa min peder xiste min jî hediye date. خودت ایرازیو Xwedeş te jî razî be. Spas. مو استيركن Her bir şey işleri. Firoz ben. استيرك Kam sigine mine hediye te dana. استيرك ما Sterk. Kavare az hediye te dedim. Diyariye te dedim. Az biçim. Firoz ben. سترك Her bir şey. Kerem ke. Firoz ben. sağ olasın. Sterk. Her bir şey. Saat hoş. Kerem ke. Firoz ben. ستيركا Her bir şey işleri. Ne ke. Kerem ke. Ya استرك Sterk ke. Ama dememiş kor. Kerem ke.
بله ما في هفته جی تشتانوک و زوگوتنوک خوش خلک کلک پرسین ام هاتن داویا برنامه خواه ببینین خیر و خوشی ده دم باش